Navê min Meryem Erseren Rêberiya Hîva Sor li herêmê Furatê em niha li bajarê Reqa me dest bi alîkariya selatê sihiyê kirine ji bo miletê me û penaber bîne Şehba û Til Rifat û Efrînê me dest wek selatê sihiyê kirine di wê selemê sihiye de wek firçê dirane hene, macûn hene, şampo hene, sabûn tê de hene, beşkir tê de hene, tişmiştê hûrike biçûk girêdayî hevalê me jin wek em bibêjin şew ev tiştê hûrik tê de û em spasiya gelek gelek spas dikin hevalê me yê Hîva Sor a Kurdistanê û spasiya hevalê me yê Ewropa ku ev alîkariyana ji me re şandin. Wek hûn zanin jî ji bo va seletê sihî em qismê woş ji bo ku ev nexweşiya nêv miletê me yê penaber hatiye bela nebe û em spasiya gelek ku dest dirine me ku ji bo vî alîkarî ji bo vî miletê ku penaber dibe.